ez Mirze. Ez Meryem. Eme îro zilgotino ku lêhatinokê xwe dewam bikin, kam dest pê bikin. Çûne gundê xalê xwe, xan rakir gopalê xwe, çû nava dewarê xwe, anî gotê gayê xwe, danî ber mêvanê xwe. Rêvî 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 rindik serê teriya rêvî pir bibirçîk. Rêvî çûye mala xalan bar kiriya hişkdaran. Dibe jmêrên 24 heger 24 de neket min têxan binê çalan. Ama müşkella kıt berika Abdullah. Abdullah bir Fatih küçük ani civati küçük bistusu bu lisar kaniya sate bu hatık matık şivan latık. Ha swar û hendel mendel kulukê ku mête 15 wersel. Heke tu here mala mîr evdal bêje. Kêzê kêzê kêz xatunê, bi fistanê gilavdûnê, bi şimika reqreqûnê, kêzê ketiyê heriyê heta qûnê. Hatu digihê ser, hatu nagihê ser. Erevana zugatına ıleyhatana keme livır xalas bun hatta Dawdê gidin emanetî Xuda bin.